Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her jî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed be aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval hogirê wî yê ku di rêya Xwedê de cîhad û xebatê dikin û li ser çi qayî û li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 22 meha Sibatê ji sala 2019 roja Înê li gundê Xelîla li ser banê mizgeftê em vê dersa hinê dixwînin ji Qur'ana pîroz. Sûretê Alî Îmran ayet 109. Kirin. Bismillahirrahmanirrahim. Welillahi ma fis semawati ve ma fil arz. Ev ayet di Qur'ana pîroz de gelek cara tekrar dibe. Welîllahî ji Xwedê tenê re ye, ne ji ti kesî dî re ye. Welîllahî ji Xwedê bi tenê re ye, ne ji kesî dî re ye. Çi? Ma fîssemawatî we ma fîl ard. Tiştê di azmana de, heft tebeqeyê azmana û tiştê ku li erdê ne, hemû yê Xwedê ne. Mana vê çi ye? Ma kesî gotiye na ne yê Xwedê ne. Erê bi devê xwe dibê nabêjin ê Xwedê. Mana ê Xwedê ya. Yanî lazim e weke Xweda werne şixulandin. Wekî ku ê Xwedê ne tiştê ku Xwedê izin dabê tê bikê tiştê ku Xwedê izin nedaye tu nakî. Tiştê ku Xwedê xwest tê bikê tiştê ku Xwedê nexwest tu nakî. Wekî ku ê wî ne ya xwe gere weke wî be. Yanî mana wê çi ye? Îdarekirin û yonetima erd û azmanan destê Xwedê de ye. Weke niha xwediyê malê dibê ev tişt ev mal û tiştê di vê malê de yê min in. Mana wê çi ye? Yekî xerîb ji derve de gereke bê zina xwe yê malê destê xwe nedê wa tişta. Ne wilo? Gava ev erdê hene, ev xaniyê ha, ev ereba ha ya te bê. Mana wê çi ye? Tu bidê, tu bifiroşê, tu bi xêra xwe bidê hineka kes kane bê çi. Lê wextê ku neyê te bê tu nikanî mudaxile bikî. Ha êdî Yanî tapoyê erd û ezman a. Yonetima erd û azîman a ji Xwedê rê ne ji kesî dî rê. Na gerek kes ser erda Xwedê bê izina Xwedê tiştekî neke. Mesela Xwedê Teala gotiye filan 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 tişt heram. Ev xwarina ha, ev cila hene, ev vexwarina ha min li we heram kiriya. Bila kes nebêje wela Ez dixwazim dilê min çiyê de ez ê bixwim, ez ê vexwim, ez ê li xwe kim. Ya milk milkê Xwedê ye. Bê izina wî gere tu teserûfatê Tê de nekê. Tu çê malekî. Sê çar heb odê wa mezeleyê wa hene. Xwediyê malî got kerem kin berê mêvana da ku dê get li wê dê rûnê no. Bê na wele kêfa min ji vir e neye ez ê çim li oda dî rûnim. Çê dibê? Bê xwediyê malê çi xwarin anî danî ber de tê wê xwê. Tu bê na wele kêfa min ji vê xwarinê re nayê. Her xwaneke min nedî çêkin. Çawa ye? Çê nabê ne wilo? Yanî îdarekirina wê malê, qaîde û quralê wê malê xwediyê destê xwediyê malê de ne destê xerîb û mêvana de na. Haydi tiştê erd û asîman e, hemû ê Xwedê ne. We îlallahi turce'ul umûr û hemû tişt wê li Xwedê vegerin. Hemû tişt wê li Xwedê vegerin. Hedî li dewlet dibêjin dibê ev dayra henê dibê dayra dewletê. Mana wê çi ya? Gereke di wê dayra dewletê de tiştê ziddî qanûnê di wê dewletê gere new nekirin ewno. Dewlet wê daîrê dibê ev der meclisa min a, ev der çi navê wê walîlik a, ev der cihê qaymeqam a, ev der belediye ye, ev der filan a. Cihê daîrê dewletê. Hikûmet qonaxiya gere mekteba filan a, mehkemeyê bê çin a tiştê dewletê bînayê dewletê Quralê dewletê li wê dirê gereke ziddê wan newê kirin. Gava werê kirin tedî dewlet qebûl nake. Ha êdî ê Xuda erd û erd û ezman hemû yê Xudê ne. Gere li ser wê erda Xudê bêemriya Xudê newê kirin. A mane wê ev a. Kuntum xeyre ummetin uxricet linnasî. Win qencê ummetan a. Yanî Xwe Teala ji ummeta Muhammed re yanî ji me re dibêje dibê hûn qencê ummetan e. Hûn ji hemû ummetê berê çêtir in. Uxricet linnasî hûn ji nav însana hûn ji bo însana hatine derxistin, derketine holê. Ha êdî hûn qencê ummeta ne bi sebeb çi? Yanî ji bo çi hûn qencê ummeta ne? Te'murûne bil-ma'rûfî we tenhewne anil-munker. Bi şertê ku hûn emrê hevdu bikin bi qenciyê û hûn men'a hevdu bikin ji xirabiyê. Emrê ma'rûf, nehya munker. Yanî başbûna we bi çi ya? Ha bi vî emrê marûf û nehya munker a. Û we tu'mînûne billahî û hûn bawerî û îmanê bi Xwedê bênin. Naxwe ku emrê marûf, nehya munker hûn nekin, hûn ne qencê ummetan in. Hûn îmanê bi Xwedê newênin, hûn ne qencê ummetan in. Dibê wala ma min çi jê da? Ma eleqa min pê çi ya? Heyra mezina hevalê te, birayê te, zarwê te na, dêbavê te, aqrebayê te ji riya Xwedê derketîne der û cîranê te, hevalê te ev vê bêemriya Xwedê dikin o min ne çi ji wa ye, serê min ji wa nayêşê. Mecbûr e serê te ji wa bêşê. Tê serê xwe bêşênê. Lazim e te emrê marûf û nehiya munker tu bikê. Welew amene ehlul kîtabî eger go xwedî kitêba vanê xwedî kitêb îman anîbane bi wan kitêbê go Xwedê şandî yanî Fillah û Yehûdiya re dibêje ê Xwedê Teala ji me re jî kîtab şandiye yanî em jî îmanê bi wê kîtabê bênin. Lekana xeyren lehum ê ji wan re çêtir bana. Mînhumul mu'mînûn we ekseruhumul kafîrûn Qismek ji wan ehl kitêba bawermend in û zehfê wan jî fasiq in yan ji rê derketîna. Fêmo? Len yezurrûkum îlla ezen len yezurrûkum ev yehûdî gelî komela mislimana evan yehûdiya nikarin ti zirarekê bidine wa. Îlla ezen îlla heke bi zimanê xwe seba we kirin û zirtnin, tehdîdnin we kirin naxwe wekî dî ti zirarekê dî nikarin bidine wa. We in yuqatilûkum eger ku bi we re herb wê bikin jî yuwellûkumul edbara yanî wê birevin, wê bi şûn de bazdin, munhezimîne wê mexlûb bibin. Summa peyre la yunsarûne aleykum û alîkariya wan nayê kirin li ser we. Belkî xelebet û serfirazî wê ji we re bê aleyhim li ser wan e, hûn ê bi ser wa kevin. Yanê Xwe Teala behsa van Yehûdiya dike, dibê ti carî nikarin şerê we bikin û nikarin ti zerarekê bidine we, îla heke bi zimanê xwe seba we kirin yan zirtnin we kirin naxwe wekî dî nikarin tiştekî bidin li we bikin. Zuribet aleyhim zille Xwe Teala dibê me rezalet, rezîltî û pîsîtî me bi ser wa de daniye, me muhra rezîltiyê li ser wa daniye. Eynema suqîfû heme li kû dê xuya bikin, heme li kû dê peyde bikin, peyde bibin. Yanî heysuma wucîdû naxwe fela îzze lehum ti qewet destê wa de nîne wela î'tîsama û tiştekî ku xwe pê bigirin jî nîne. Îlla bi heblin minallahî îlla wextê ku Xwedê ji cem xwe ve alîkarîkê bike bi heblin bi werîsekê ji cem Xwedê yan jî we heblin min nasî erê yan jî mu'min Ji teref însanên bawermend ve yanî ku misliman bi wa re aşîtiyekê, peymanekê îmze bikin ku bêwelan destê xwe nadine wa, ha ku ne wilo bê naxwe wekî dî ev yehûdî her tim di zilletê de ne yanî ala ada el cizyetî bê mesela cizyê bidin, vergiya xwe bidine dorta îslamê û dîsa ser dînê xwe bin em eleqa xwe bo nayênin. Ey la ismete lehum xeyre zalîka yanî ne bi vê şiklî bê masûm ewleyî li Ji wa re nîne. Yanî ne ku Xwedê ewleyîkê bide wa yan bawermend wa re peymanekê îmze bikin naxwe ewleyî ji wa re nîne. Ve ba'û bi xezebin minallahî û ev Yehûdî vegeriyan bi xezebeke ji teref Xwedê ve yanî Xwedê xezeba xwe li wa kir. Ve zuribet aleyhimul meskenetu û Xwedê Teala jarîtî û feqîrî bi ser wa daniya. Tamam. Her tim miskîn in, rezîl in, pîs in, şerpeze ne, belengaz in. Bi sebeb çi? Zalîke sebebê wê bi ennehum bi sebeb ku wana kanû hebûn yekfurûne bi ayatîllahî bi ayetê Xwedê kafir dibûn we yeqtulûnel enbîyaa û pêxember dikuştin bi xeyrî heqin bê heq pêxemberê xwe kuştina. Mesela Hezretî Zekeriya kuştin. Kurê wî Hezretî Yehya kuştin, Hezretî Uzeyr kuştin. Ez ji te re bêjim teşebusa kuştina Hezretî Îsa jî kirin lê belê Xwe Teala wî muhafaze kir. Zalîke ha ev sebebê ku Xwedê xezeb li wan kiriya bîma asaw ji ber ku bêemriya Xwedê kirin. Ve kanû ye'tedûne û ji hed derbas dikirin. Ey yetecawezûne el-helalî ilel-heramî hudûdê helaliyê derbas dikirin diçûne ba hudûdê heramiyê ve tiştê ku Xwedê li wan heram kiriya. Leysû sewaen Dibê ne weke hev in. Ey ehlû kitêb sewaen na weke hev in. Min ehlî kitabî ji ehlû kitêba ummetun qaîmetun ji van ehlî kitêba komelek heya a qaima a li ser heqiyê ya. Hinek ji van ehlû kitêba zemanê pêxember de li ser heqiyê bûn yanî îman bi pêxember anîbûn. Weke Abdullahê kurê Selam Xwedê jê razî bê û hevalê wî. Ev Abdullahê kurê Selam ew jî alimekî Yehûdiya bû, serok û pêşîvanekî Yehûdiya bû, îmanê bi Muhammed anî, aleyhissalatu vesselam. Evana çi dikin? Yetlûne ayatîllahî, ayetê Xwedê dixwînin, ana el-leylî û yanî di saetê şevê de, ey fî saatî we hum yescudûn û diçin secde dikin yanî limêj dikin û çi dikin? Hal û konê wan jî wehum yescudûn. Yu'mînûne billahî, baweriya wan bi Xwedê heye, îmanê bi Xweda tênin, wel yewmil axirî, we ya'murûne bil ma'rûfî, emrê bi ma'rûfî dikin, we yenhewne anil munker û men'a ji xirabiyê dikin. Mezê Xwe Teala pesnê vana didê bi çi? Dibê baweriyê bi Xwedê û roja qiyametê tênin û çi dikin? Emrê marûf dikin nehiya munker dikin. Naxwe ev emrê marûf û nehiya munker tiştekî zaf muhîm e. Yanî mesela serî de jî Xwedê got hûn qencê ummeta ne ji bo ku hûn emrê marûf û nehiya munker bikin hûn dikin. Û li vê de jî Xwe Teala behsa wan alimê Yehûdiya da ku îmanê bi Xwedê tênin û emrê marûf dikin û nehiya munker dikin. Yanî tişta bi qencî emir dikin û ya xirabî jî men'e dikin. Bêwilo neke. Tamam. Û yusari'une fil xeyratî û di tiştê qenciyê de pêşbazî û lezê dikin. Ha ulaîke we ulaîke ha avane el mewsufûne bîma zekerallah tiştê ku Xwedê gotî ê ku hatiye wesifkirin bi vana mîne salihîn ha ev in ji qenca ha avane a salih û qencan a. Manaya wê çi ya? Ê ku ev wesif di wan de nebin î ne ji qenca ya. Wa minhum men leysû kezalîka we leysû mîne salihîn. Hinek hene na wilo ne û na salih in. Wa ma yef'elû min xeyrin bi tayê jî tê gotin. Yan jî bi yayê. Wa ma tef'elû min xeyrin Gelî ummeta Muhammed aleyhisselam hûn çi xeyrê bikin? Wate got wa ma tef'elû bixwênê eyyetuhel ummetu xîtabî me dikê. Yan jî wa ma yef'elû ew ummeta ji ehl kitêba wanê ku îman anîn weke Abdullahê kurê Selam û yê ku hevalê xwe îman anîn evane çi xeyrê bikin? Felen yukferûhû Xwe Teala dibê em wê xêra wana bernadin. Yanî em xêra wê nakê, em ê bidine wana. Înkara wê qenciya wan nayê kirin. Felen tukferûhû yan jî felen yukferûhû. Ey te'dîmû sewabo û sewaba wê ji destê we naçê. Bel tucazûne eleyh hûn ê li ser wê wena cezayê bi xêrê ji we re danîn. Wallahu alîmun bil mutteqîn, Xwedê Teala zanayê bi teqwadara ye. Kî mutteqî bê, kî ehlê teqwayê bê, Xwedê Teala pê dizanê. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza ma a herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.